Koçberên Efrîna dagirkirî ne, darbesta şehîd Ciwan Elî bi ala rengîn û kulîlkan xemilandine û bi peyamên vegera li Efrînê xatirê xwe yê dawiyê ji şehîd dixwazin. Ciwan Elî koçberê Efrîna dagirkirî ye. Roja 25 ê mehê di encama êrişa li dijî çapxaneya Sîmav de birîndar bûbû, 29ê mehê ji ber giraniya birînên xwe gihaşt asta şehadetê. Heval û hevrêyên şehîd û xelkê kantona Cizîrê bi rêûresmeke girseyî cenazeyê şehîd oxirî axa ku bi xwîna wan hatiye avdan kirin. Serkeftin em ne ji top û teyara em natirsin. Em ê berxwe bidin. Em ê şehîdan jî bidin. Em ê em ê zarûyê xwe bi can, bi reh, bi can em bi erdê xwe re ne, em bi axê re ne. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Gerek em bibin yek. Heger em nebin yek em kê bibin yek. Em ê herin yek bi yek. Çi xede dibe dibe, çi dike Mesûd li wirê, çi dike dengê xwe nake, serê hîn ji wan re dibijî dike, hîn ji wan re bijî dike. Gotin û dirûşmeya berxwedan jiyan e, em ê herêmên dagirkirî rizgar bikin û tola şehîdan hilînin, ji devê beşdarên merasîmê neket û her dem olan da. Berxwedanê pêşiya vî gelî de tune ye. Berxwedana bi rastî jî banga me ji cîhanê hemî re ew kesê dibêjin mafê mirova dibakin. Ji xwe em şermezar û nalet dikin Rûs û Amerîka her du jî îro li ser vê erdê jiyan dikin û li ber çavê av komkujî çê dibe xwe ker û lal dikin, dibînin wexta xwe ker û lal dikin ew jî şirîkê va komkujiyan e. Tirsa me dilî wî de yî, pişta me girêlayê me ne. Em bi girêlayê xwe qewînin, em bi şehîdê xwe qewînin. Em dayikê şehîdan e. Îro em ji Erdogan re dibêjin em bê çavê xwe vek em natirsin. Em ne ji topê te ditirsin û em ne ji dengê te bi kêfa me tê. Bi wekû şehîdên ciwan û hezar şehîdên îro me di Efrînê de ne û îro wekê gotî dayikên dayikan bi dayikê şehîda tanê ma bin ê îro berê xwe bidin Efrînê û em ê Efrînê vegerin. Kes ji wan bi ser ve nekeve. Ha bera ji xwe re bibênin şaşetê xwe ya kirin. Bi hezara şehîd me danîne, pişta me neşikestî em ê neşikin. Bi hezarê dî jî em ê deynin, bi 10,000 jî em deynin, tenê em çetetiyê qebûl nakin ser xwe. Ne ji Tirka, ne ji Ereba, ne ji Fursa, ne ji ey kesî dî jî. Ciwanê bavê du zarokan ku ji ber zilma dagirkeriyê koçberî Qamişlo bûbû, ji hovîtiya dagîrkeriyê rizgar nebû, şehîd bû. Lê hevrê û malbata şehîd piştrast dikin ku ew ê armancên wî bi vegera li Efrînê bigihînin lûtkeya serkeftinê. Şehîd ey şehîd, ji çiyan bêhtir sînga te ji ava deriyan firehtir, her giranbuhayî.